Niha jî birêz Ziyad Osman Mihemed ji Silêmaniyê li gel min e. Dem baş kekê Ziyad. Eger tu ji me re behs bikî nîşanên ku yan jî te çawa zanîbû tu bi vîrusa koronayê ketiye? Wela ez korona sifteh min nizanbû. Heftakî bi êşê nan dibê êş. Em çûne seydeliya derman min xwar rind nebûm. Pêş de natim. Ez çûme xestexanê şoreş got korona ye. Derman dane min ez dîsa pêş de yanî natim. Ez çûme tixtorê xas. Çûme tixtorê xas got korona ye. Canê min çongê min qabê min dêşiyan, piştê min dêşê û germ dibûm. Ava halatê ku min re çêbû ez piştî 10 roja ez pê hesiyam. Piştî 10 rojan. Beriya wê tu tu nexweşî bi te re hebûn? Na, wela tu nexweşî tune bû û ez diçûme şixula xwe û dihatim tu nexweşî tune bû. Û nişka va min dî wa canê min ta digirin serme tê min û çûme seydeliyê û çûme wela heta ku çûme xestexanê got korona ye çûme tixtorê xwest. Tu çend rojan di xestexanê de ma? Na ez xestexanê ez qebûl nakirim. Got here mal garantîne bike yanî li malê xwe be. Baş e çi derman dane te ji te re çi gotin çi bixwe çi vexwe? Wela derman derzî dane min û derman pir dane min ez nizanim nêvî dermana çi bes pir derman dane min derzî 27 derzî dane min. Doktor got bes got avê cemidî ve mexwe, avê sar ve mexwe. Û pakbûne û got bira kes nêzike te nebe. Yanî xurfê tê halê xwe be. Yanî tiştî ku ez tê de dixwim lazim e kes tê de nexwe. Û va hala min re winî çêbû. Niha rewşa te çawa ye? Tenduristiya te çawa ye niha? Sihata te çawa ye? Elhamdullah baş im û ez çûme tixtor jî got tu jî xelas bû û elhamdullah niha baş im. Baş e. Kek Ziyad, pir kes hene heta niha îstîhtarê, xemsariyê, îhmalê bi vê nexweşiyê dikin. Tu ji wan re çi dibêjî? Keko, van nexweşiya nexweşiyeka yanî li cem min adî ye. Bes ku merî li xwe miqayît bê. Metirsî tê tinê. Niha pir însan heye dibê korona ji tirsa nere xwe dikujê. Bes tirs werga tine bira xwe netirsîn. Yanî nexweşiyeke adî ye. Erê tu kê qîmetê xwe zanibî. Fetrake 20 roj heta ku tu baş dibî. Û serme berm û beride jî yanî rû nemî. Sermê hez nake. Tixtor me re got. Û wekî din e tiştek yanî yanî baş e. Bes merî ku xwe tirsîne zêde şinda darê. Lazim e merî xwe netirsîne û nexweşiyeke hesab bike nexweşiyeke ey nexweşî ye. Belê. Gelek spas birêz Ziyad Osman Mihemed ji Silêmaniyê mêvanî bû. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.